پیمانگاه آماده کرنا مامۆستەیان ئاواژاری حەسەکێ ببوونەیە 15 گولانê ڕۆژا zimanê Kurdî şahiyek li hola serdem li dar xist. Di şahiyê de bi dehan mamoste, rewşenbîr, nûnerên saziyên civaka sivîl, ciwan û tevgerên jinan amade bûn. Pîrozbahî bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kir piştre li ser navê Meclisa Malbatê Şehîdan a Partiya Sûriya Pêşerojê axaftin hatin kirin û destnîşan kirin gomafê pêkhateyên vê xakê ye ku bi zimanê xwe yê dayîkê biaxivin û fêr bibin. Di pîrozbahiyê de peymangeha amadekirina mamosteyan wêneya Şehîd Zozan Hesekê diyarî malbata wê kir. Piştre koma Şehîd Zozan agirêdayî peymangeha amadekirina mamosteyan stran gotin û pêşengeheka hunerî ku bêdehan tabloyên cuda tê de cih digirtin hate pêşandan. ئیسال me dibin di rûjmeya zimanê gelekî hebûn û rûmet awiye me xwest ku em cejna zimanê Kurdî li seranserî Rojavayê Kurdistanê pîroz bikin ji ber ku em tevde zanin zimanê Kurdî ji bo miletekî hebûn û tunebûna wî û nasnama wî ye. Îro em dibînin ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê de yek ji destkeftînên herî mezin ew jî pêşxistina asa zimanê Kurdî ye. Îro di nava qonaxa Rojavayê Kurdistanê te jiyan dike rastî jî asa zimanê Kurdî gelekî pêşketiye. Îdî em dikarin bêjin xewna Celadet Bedirxan, xewna Melayê Cizîrê, Ehmedê Xanî li Rojava pêk hatiye. Li her hêvîdanê her çi qasî ku em daxwazê xwe ji gelê Kurd dikin ji hemû kesan dikin ku em tenê net 15 gulanê de xwedî li zimanê xwe derkeve. Em her roja xwe saetên xwe kêlên xwe